Serokê Partiya Dahatûyê Ahmed Davutoglu dawiya heftê li Diyarbekir û Navçeyê Nûwê bû. Roja yekşemê li Amedê preskonferansek darxist û li derê anî ziman li ser medyayê zext û sansur heye û medya cînade xebatê wan. Ahmed Davutoglu anî ziman li bajarê Kurdan welatî gelek gazindan ji hukumetê dikin taybet li ser azadiya ramanê zextên ser kurdî, perwerdehiya kurdî û gazindên ji qayûman herî zêde jêre hatine îfade kirin. Ahmed Davutoglu taybet li salvegera derbeya leşkeriya 12 îlonê de hatiye Diyarbekir ku got çerçeveya siyasî ya derbeya 12 îlonê di vê desthilatiyê de meşru bûye. Wî li pêş girtîgeha Diyarbekirê tîpa E jî daxuyaniyek da ku got ev girtîgeh bûye sembola derbeya leşkerî bi îşkenceyên giran li girtiyan tê naskirin. Wî anî ziman hemî hewldanên derbeya leşkerî pişta xwe ji derbeya 12 îlonê sendiye û ji bo şermezarkirina derbeyê li vê deraye. Bir takım red politikalarıyla Behin politikayên redkirinê hemayên bingehîn ên vî welatî ji welat dûr bêxin. Kî li hember cilûberg û nêrînên cuda yên gel li ser wan zextan bikin, em ê bi serbilindî li hember wan rabin. Li vî bajarê ezîz lê pêş vî girtîgeha ku bûye mekanê bîranînên gelek xirab, li Diyarbekir dixwazim bag li hemî welat bikim. Li hember hemî otorîterê bûnê, li hember tundiyê, divê em têkoşînê bikin. Li çi bawerî, mezheb, neteve dibin bila bibin. Divê em weke welatiyên wek hev yên Tirkiyê mil bidin milê hevdû. Da ku welat ji van rojê teng xilas bikin. Me ji dîrokê hîn kir ku mirov ji bo parastina rûmeta xwe wîrek nebe. Hin kes dêwerin û rûmeta wan bikin navdest û lingan. Davutoglu piştî daxuyaniyê li kolanan bi gel re axivî. Gelek kes ji bihaya jiyanê gazindan kirin. Ev zilan dibêje di malek de gel du kes neşofrin debara wan çênabe jiyan pir biha bûye. Jinek jî fatureyên elektrîkê dirêjî wî kir û got perê wan tuneye ku êdî fatureyên xwe jî bidin. Hin kes jî pêra fotografan kişandin. Davutoglu qehwê bi zilamên kal re jî fişkêleyîst. Ahmed Davutoglu di gotarên Diyarbekirê de anî ziman ji ber gendeliyê, ji ber dizî û torpîla kes û karan ên nêzî desthilatiyê, ji ber qutbûna ji gel wî rêya xwe ji AKP veqetandiye û ji bo siyaseteka rûmet mafê mirovan biparêze partiya xwe avakiriye, ew ji nav gel ber bi dahatiyê ve dimeşin û ji bo desthilatiyê namzedin. Ahmed Davutoglu di serdana Diyarbekirê de nûnerên vêxistinên sivîl re bi baroya Amedê û dezgehên pêşesazî re jî civînên taybet li darxist. Xedî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.